Meclisa Idliba Partiya Sûriya Pêşerojê kongreya xwe ya siyan li dar xist û teqezî bi pêwîstiya rawestandina êrîşên dagirkeriyê kir. Kongir bi dirûşma Partiya me pêşeroja me ye, vîna me garantiya me ye, hêza me serkeftina me ye, Sûriyê me dikî yek li kantona Reqqa hate lidarxistin. Di kongrê de 200 delege ji endamên partiyê, nûnerên Rêveberiya Xweser, şêx û rûspiyên eşîran û siyasetmedar ji Idlib, Reqqa û Tebqa beşdar bûn. Her di kongrê de axaftin hatin kirin û teqezî bi çareserkirina aloziya Sûriyê hate kirin. Her wiha teqezî bi pêwîstiya rawestandina êrîşên dagirkeriyê hate kirin. Kongre bi daxuyaniyekê bi dawî bû û tê de êrîşên dagirkeriyê hate şermezarkirin û hate gotin, êrîşên Tirkiyê çareseriya aştiyane asteng dike. جديد متعدد الأقطاب إلى جانب تداعيات وتأثيرات. انعقد اليوم المؤتمر الثالث لمجلس إدلب بتاريخ 17/1.